Ji gefên Tirkiyê li ser Efrînê ta ji radestkirina Kerkûkê û di navberê de rizgarkirina Reqa û bicihanîna sîstema federalî li Bakurê Sûriyê, Efrînî sala 2017 dinirxînin. Tiştê herî girîng di sala 2017 de li Rojavayê Kurdistanê bûye ew rizgarkirina Reqayê paytexta terorê, ew rizgarkirina bi hêz û xwînê ciwanên me yê Kurd bû. Li kêleka wan jî Koalîsyona Navnetewî jî alîkara wan kir. Ev tiştekî herî herî balkêş bû di 2017 de. Ev êrîşên ku ketin astekî nû piştî dagirkeriyê artêşa Tirk ji bo herêmê Idlibê hin 14 nuqteyên ku xwe bi cih kirine. Ev hemû pêşketinên ku hêştin gelê Efrînê di astekî nû sîstemên xwe parastinê, sîstemên dabarê jiyanê zîdekirinê hemû ku hêştin gelê Efrînê têkeve astê wê. Ji aliyê xwe ve Angela Reşo pêşketina sîstema rêveberiyê li Rojava û Efrînê di 2017 de bi erênî dinirxîne. Hêzên me yê eskerî, hêzên me yê ew ê siyasî em karin bêjin. Li ser astê kantona Efrînê ev meclîsê di me pir cihê xwe girtin, pir gavên pêşketî kirin. Gelê Efrînê ji sala bê 2018 bi hêvî ne ku gavên erênî bi xwe re bînê çi li ser asta herêmên Kurdî yan jî Sûriyê. Newroz Reşo, Dengê Amerîka, Efrîn.